Doktor Abdulbasit Seyda endamê koalîsyonê ji Swêdê li gel min e. Doktor dem baş. Dem baş û êvar baş. Êvar baştir mam doktor. Doktor, koalîsyon sedemên redkirina koalîsyonê çûna Moskowê. Gelo ji ber çi bû? Ji ber ku wek kesan kesayet hatibûn vexwendin yan jî sedemin dî jî hebûn? Nizanim, mesela redkirinê li gor agahdariyê li cem me heta ana çênebûyî yanî. Ji ber wê li gor ku me li hevdu kiriye mesela ana civîn îro dest pê kirin li Stenbolê û ev jî wê xalek be li ser rojevê yanî wê guftûgo li ser çêbibe û biryar bê stendin di hundirê koalîsyonê de. Û me got yanî ana bi her pênc kesê ku em ji alî koalîsyonê hatine vexwendin ku em beşdar bibin, me got biryara dawî a koalîsyonê ye, ew çi biryarê dide em ê wek mesela îltîzamê pê bikin. Yanî mumkin e mumkin e win herin û ev kesên ku herin wê ev endamên ku koalîsyon hilbijêrê ne ew ê ku Moskowê vexwendî. Ê ana ka mesela koalîsyon te dî wek çend kes jê hatine vexwendin. Belê. Danûstendin ji xwe çêbû pêşî jî me got me got bêtir ku heyetê siyasî bin wê wê baştir bi. Ne mesela ku şexs bin. Şexs bin wexta her yek xwe temsîl dikin. Lê belê wexta wan şandî jî zanin pê ku ev şexsana kî ne û çilo ne û ne ku hema ji ber xwe ve hatî ku ji vanan re hatî şandin ne ji hinkî din re yanî. Lê belê ji alî me de yanî me got divê koalîsyon li ser yek be heta ku biryarê bistîne û di eynî wext de ji alî koalîsyonê jî me got însiyatîvekê em bistîn û ew însiyatîvana dimeşe. Yanî danûstendin bi opozisyona di hundirê welat de ya jî beşên din ê ku tevî koalîsyonê nebûne ji ber a ku bê hundirê welat koalîsyon jî bê hundirê welat yanî ne ku mesela bêjin heyetê tensîq tenê yê ê dinuxanin. Anaka yanî belkî civînek nêzdîk li Qahîre çêbibe û li ser wî asasî wek bêjin biryarek bi tevayî bê stendin. Lê belê wek min got em li bendî encamên civîna a ku li Stenbolê ana ku çêdibin û bi dû de jî gerek a Qahîre ku çêbibe li gor Yanî planê ku hatî danîn. Belê. Doktor Muaz El Xetîb Serokê Berê yê Koalîsyonê grûpeke nû ragihand bi navê Sûriya Niştîman. Gelo koalîsyon win çawa li vê grûpê dinerin? Ê ana kak Muaz El Xetîb yanî te dî wek bê wek ku kurdê me nî tirkî dibêjin îstîfa kirî ji koalîsyonê îstîqala xwe dayî yanî berî demakê. Serbest jî yanî ana wexta ku mere nikar rê lê bigire bi tişt weşî vî karî dikî ya vî dikî û dostayî nav me de heye yanî ana gelek civîna wê din wan em bi hevdû re yanî hevdû dibînin û em nêzîkayî dijî û gelek carî jî camêr wexta ku çûyî civînin li Misirê kirine berî ku herin Moskow û vê taliyê yanî em xistine sûret dijî ne ku têkilî tune ye îca ne dûr ana grûpek li derdora xwe dixwaze bi navêk navekî dikar bike lê belê li gor heta ana Ji me xuyanî nebûye ku wela xwe dibîne alternatîf ji bo koalîsyonê. Ji ber koalîsyon heta aneka digel heme tiştî û heme rexne û heme kêmasî, kêmasî gelek jî em dizanin belkî ê ji derve nizanin jî wek me, digel heme kêmasiya zî îro wek bê heyeta ku ji alî civata navnetewî ku hatiye qebûlkirin wek niwênerê miletê Sûrî heta aneka koalîsyon e. Di resmiyetê de wayê yanî. Û heta aneka çi gavê hatine danîn nexwestine bidin xwenêkirin ku wela em em alternatîvê koalîsyonê ne. Yanî yanî ew wê tevlî koalîsyonê bibe yan ew ji wê bi cuda bimîne. Ji ber ku wî çi gotiye doktor wî gotiye ev kesên ku ji himêza rejîmê ji dayik bûne nûnertiya gelê Sûrî nakin. Ev tu tîhamata ji alî ne ji we ji hundirê koalîsyonê yanî araste nake tewcîh nake? Ê nizanim min xweşik pirs fêm nekir te xwe carek din jî dubare bike. Yanî yanî min got El Xetîb, Muaz El Xetîb bi vê grûpa xwe eger tevlî koalîsyonê nebê wê ew xwe bibînê wek nûnerê ew grûpa xwe nûnerê gelê Sûriyê û opozisyona Sûriyê ji ber ku wî çi gotiye gotiye ev kesên din yê ku ji himêza Sûr, rejîma Sûriyê ji dayik bûne nûnertiya gelê Sûriyê nakin. Wek amajeyekê bi we yanî bi koalîsyonê mumkin e? Na, ne amace, bi min ne amanc e yanî bi koalîsyonê. Têkiliyê wî û koalîsyonê baş in. Belkî rexneyê wî li koalîsyonê hene, rexneyê min jî li koalîsyonê hene. Yanî di hundir de jî em rexne dikin û ji derve jî em rexne dikin. Lê belê yanî bawer nakim ku ev mebesta wî be. Ille ku tişkî neh çêbibe hayê me jê tune ez nizanim. Bes yanî wek şixulê grûpek dixwazin û ez dizanim yanî bê grûpê wî çi kî ne çi nim. Yanî bes mesela navê wan em jêr dihêlin em naxwazin ku em em derxînin. Yanî em qeweta wan jî dizanin û em û tev di jî dost in. Yanî ne mesela ku ku kesin yanî dûrî me nî yanî. Belê. Îca em ana dixwazin ji alî koalîsyonê de em dibêjin em vekirî bin li ser hêzê din ê opozisyonê û îro piştî çar sal şer divê mere yanî wek bê xalê hevbeş di nav me de bêtir bûne û gerek mere bêtir li wan bigere û li ser wan ava bike ji ber rewş rewşek bi rastî giyayê qonaxek gelekî zehmet û miletê Sûrî bi tevayî îro şerpeze bûyî û zehmet û ê din e. Ez dibêjim îro belkî hêzê koalîsyonê ê ew ê opozîxonê ji hemû wextê bêtir niyet heyî ku nêzîkî hevdû bibin û em wilo bihêvî ne û kanî civîna Qahîre jî ku çêbû li gor ku hatî plankirin ez dibêjim wê encamek ne xerab be. Belê Doktor we got ez jî amaje pê kir li Stenbolê niha civîn hene yê koalîsyonê. Eger yanî tu çi dibêjê hûn ê bêhtir qebûl bikin hûn herin Moskowê û bi çi şert û mercan? Yanî ana mesela Moskow ji bo ku em bi rastî şert re bibêjin. Yanî ana Moskow qewetek mezin e û danûstendin dorta me û Moskow di rokê jî qut nebûye tim danûstendin heye û vir di wê de û me ji wan xwestiye em ne Nekarin û nedixwazin ku em li dijî Mosko ya li dijî Rûsya kar bikin. Bes em dixwazin ku ew alîkariya xwe ji vê rejîmê re veqetînin. Ji ber ne tişkî bi dizî û ava me li Mosko bi xwe got. Yanî wexta ku ez bi xwe jî çûbûm Mosko û biraderê me jî me got miletê me bi çekê we tê kuştin û hûn vî çekî didin hûn zanin pê ku wela wê li hemberî zaroka û pîreka û îxtiyara bi kar bîn û bikujin û evaya hûn sûcdar in di vê meseleyê de. Lê belê Mosko qewetek e, siyaseta wê di mintîqê de heye, îro bandorek wê li ser deverê heye, danûstendin divê pê re hebe. Wexta ku tu jêr bê na jî divê tu bi bizanebûn û bi siyaset û bi hikmet bêjî ji bo çi na û nabûnek ne ku tu qut bikî yanî tu bêjî nabûnek ku ev tiştê hûn dibêjin kêmayê wî hene tu me ku wilo ku wê baştir be ji bo temam. Belê belê Doktor Ebdulbasit Seyda endamê koalîsyonê gelek spas ti bi me re amade bûyê di vê geştê de.